Li destpêkê spas bo stafa stafê Badînan ku hemî dema li gel me harîkar û piştevanî me em spasiyê li we dikin ku hîn jî li gel me amade bîn hemî rêdane de. Diyarda xwezxwezokiyê te behsê diyarda xwezxwezokiyê kir taybet di meha Remezanê de diyardeka gelek belbelav e gelekî mişebî em ji wek rêveberiya polîsên Zaxo me ferz zanî ku planek baş bête dariştin bo nehêlana evê diyardê bi rastî jî diyardeka gelek kirêt û neşirîn e ser û sîmayeke neşirîn did bajarê. Ji ber hindê ji ew plana hate cibecik ji layê bingehê polîsî ve, ji layê beşê polîsên hawarhatinê ve, polîsên çalakiyên medenî dîsan ji her sê nivîsîngehên nehlana gunehbariyan me yê agehdar kirin, hatin û çûnê dikin bo desteserkirina ewan kesa ku ew ê pena dibin ber xwezxwezokiyê. Di hefteya borî de jî me şiya ku em heft kesa desteser bikin, çar ji wan jin in, yê dî jî zelam in. Biryara birêz dadwerê vekolînê hatine ragirtin û li zîndanê ne vê gavê. Belê. Ev hewa henê, ev plane dê di berdewamiyê de bid bo meha Remezanê hemiyê û dîsan ji bo her çar rojên cejna Remezanê. Ji encamê çalakiyeke me ya şevane ku mevrezê me hatin û çûn dikirin, meşiyan em du bazirgana desteser bikin, hem bazirgan bîn hem dabeşker bîn, muwezze bîn. Sê çar cûrê di madê bêhuşker li gel wan hatine girtin, şeş demanca li gel wan hebîn, çendîn kelûpelê diyê bikarînana madên bêhuşker û ev ev babetê hene wek kêrik, demance, du romane di gel bîn, gûjmekê parê yê dolar û dînarê Iraqê di gel bî. Xweşbextane me şi em desteser bikin bê ku hîç zerar û ziyanan bigehit mefreza me û me rewaneyî dadgehê kirin û berêz dadwerê vekolînê jî biryar da ku bêne ragirtin.